Berdevka bi navê şanderê navdewletî yê taybet bi Sûriyê Stîvan de Mistura ragihand got navborî dixwaze civîneke taybet derbarê Sûriyê di demeke nêzik de li darxe. Berdevka bi navê şanderê navdewletî Rîm İsmaîl ragihand got nîvê heyva bê de de Mistura wê civînek taybet bi Sûriyê li darxe têde nûnerên welatên girêdayî Sûriyê amade bibin. Rîm İsmaîl her wiha diyar kir got biryare di nîvê heyva bê de ev civîn were lêdarxistin lê eşkere kir got ez nikarim roja civînê destnîşan kim. Her wiha behsa mijarên got ê werin guftûgokirin nekir. Di nîvê heyva tîrmeha borî de civîna yekem ya nûnerên welatên gerentîdar ji Sûriyê re hate lêdarxistin ji bo guftûgokirina şêweyê pêkanîna Komîta Guhertina Distûra Sûriyê. Her wiha di dawiya heyva tîrmeha borî de û piştî civînên Asîtana deh de Mistura ragihand got ew hewl dide civîneke nû di nîvê heyva Eylûnê de li darxe ji bo guftûgokirina Komîta Distûrî Sûrî. Ji aliyekî din ve berpirsê bi navê Wezareta Derve ya Amerîka Heather Nauert ragihand got Amerîka qonsilê kevinî Amerîka li Iraqê Jim Jeffrey wekû şêwermendekî taybet ji Wezîrê Derveyê Amerîka Pompeo re destnîşan kirin ji bo serpiriştiya danûstandinên çareserkirina krîza siyasî li Sûriyê.